Belê temaşevanên hêja her li Efrînê wekû di nûçeyê me dihat, PYD ciwanekî li jêr 18 salî ji bo leşkeriya neçarî revandibûn, piştre ew kuştibûn û ji malbata wî re gotibûn ku wî bi xwe xwe kuştiye. Li ser vê yekê jî mê biçin cem xwişka şehîd Mistefa, Nûra Omer ji Cindêrsê bi riya telîfonê li gel min e. Xwişka Nûra dema te baş be, em sersaxiyê ji we re dixwazin, birayê te Mistefa çawa hat şehîdkirin? Tam. Alo. Belê, Alo. Belê xanim Nûra, dengê te baş digihêje me. Birayê te Mistefa yê temen 29 salî ku bavê zarokekî şeş mehî ye, çawa hat şehîdkirin û kengî û PYD çi ji we re got? Belê xanim Nûra eger tu dengê min dibihîze pirsa min ew e birayê te Mistefa şehîd Mistefa çawa hat şehîdkirin? Wele şehîd nav da neket şehîd birayê min. Em nizanin çû em çû bûye mesela va birakî min navîgên din eskeriyê hat yarê bi derê parastinê mabetê xwe hat. Berî vayî du meha nîv em nêgên du 28 29 salî çû eskerî heva doket îcazê neqlekê du neqla vî neqlê esas doket û îcazê da neket telefon me kir got bila kincê min şet wî ji min re bişînin. Paşê dêkê min kincê min bişet wî jê re bir wî rowê neft wî rê xeber ji me re hat ba'dî wê yanê jê re kincê min bişet wî birin. Me got Mistefa çi wer got rind e rehet e got temam e yekê dakeve îcazê. Ew ba'dî wê du rû terî telefon me kirin got werin birayekî xwe ji meşfe bibin esas ino cerîh e. Em çûn û li ino disê ye ne cerîh û ne der e. Hema re'sen ecele ecele disê xwe bibin û xelas veşêrin. Navî Gendivî şehîd dane xistin cem wana bî esas. Ewa digot xwe xwe xistî, întîhar kirî yanî xwe kuştiye. Ba'dî mehanî mal disê gindi me dî du fîşek li gewriyê ketine û fîşekek jî li bin çelo ketî. Merî êkê xwe întîhar ke êkê sê fîşeka li xwe xe. Yanî minel mumkîn me sê fîşeka xwe xe. Me me arasen me çû bir derê mobetê me rasen çûn veşartin û ew kirin yanî me navî gindi misteşfê yarî ba'dî wayî nav misteşfê kok tine yanî misteşfê cil kok li nav kok dane xistine li meşfe nizam xêr e manê pê nekevin ya çiwa nizam hinek divên divê kî nizam Yekî pe hew yekî pere birine çû kirî hevalî gên zelê xistî çû kirî nizam her kes şûrin şûrik xwe dike. Em eva tiştekî naxwazin. Em bes xwînê gêne dixwazin em zanibin çû wana kê lê xistî kê çû bîye Baş e mesele em xanim tepsî. Nûra we ji PYD'ê pirs nekir çawa birayê we şehîd bûye? Xanim Nûra, we ji PYD'ê pirs nekir çawa birayê we şehîd bûye û ew fîşekên di laşê wî de çi ne? Dema ku we seredana nexweşxaneyê kir. Fîşek, derê wextê serî gêndî şiştim li sê fîşek bî. Yek bin çengavî di du jî bin gewriyê xistibû. Belê xanim Nûra Omer, xwişka şehîd Mistefa ji Cindêrsê bi riya telîfonê tu li gel me bû, em jî sersaxiyê ji we re dixwazin.